Li ser vê mijarê Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya mêvanê min e. Mamoste Fuad dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Daxuyaniyên Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê we lê guhdar kirin. Dibêje ku ew ê bajarên dagirkirî wekû Efrîn û Serêkanî û Girê Spî rêzgar bikin. Nirxandina we ji van daxuyaniyan re çi ye? Biborîne min baş gudarî nekir walla te karîba vegeranda. Belê. Mamoste Fuad Mezlûm Kobanê dibêje îro beşdarî di çalakiyekê de kir. Dibêje ku ew wekû Qesedê ew ê Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî rêzgar bikin. Hûn çawa vê yekê dinirxînin? Ê wela xewn xweş in yanî xwezî karibin rizgar bikin yanî ev di nerîna min de ne nerînek siyasî ye yanî û ne a wek lehengeke leşkerê yanî nerînek dixwaze wek dilê xelkê xweş bike lê ew xelkanê gi dengê xwe jî digihînin zane in û nikare. Yanî ev çar sal Efrîn ka çi kir ev sê sal Serê Ke'niyê ka çi kir nikar tiştekî bike. Efrîn û Serê Ke'niyê û Girê Spî û Ezaz û Cerablus û Bab û Idlib ev nema tê vegerandin bi gotina. Û şer jî nikare bi Tirkiyê re bike, em giş dizanin yanî dewleta Tirkî û ew ew bi xwe dibêjin em ne barê wan in yanî û ev rastiyek e yanî Aldar carekê xweşik bi vî warî diştexilî û a duda jî got Aldar got wexta ge Em dikevin mêzînê em û Tirkî li cem quwa dewlî a Tirkî nadin bi a me. Fewê Mezlûm Ebdê çawa karibe rizgar bik? Ne eskerî Baş e ev daxuyanî ji bo çi ne Mamoste Fuad? Madam nikare rêzgar bike wekû te got jî ev e çar sal in ser Efrînê re derbas dibin her wiha ji sala 2019 in Serê Kanî û Girê Spî jî. Baş e ev daxuyanî ji bo çi ne? Tu mane jêr tune yî yanî bes dilê ji hevalê xwe re bêjin dengê xwe bigîn wan û me ji bîr nekin û em ê rizgar bikin. Yanî rizgarkirin ne vê hesaniyê yê. Bixwaze leşkeriyan rizgar bike nikare. Siyasiyan ne destî wî de yê. Rizgarkirina siyasî divê rizgarkirina Sûrî bi giştî çêbibe û ew jî hîna dûr e. Yanî ne Tirk derdikevin, ne Rûs derdikevin, ne Îranî derdikevin ji herêmê het û ne Amerîkî derdikevin heta çareseriyek ji pirsgirêka Sûrî re çênebe û peymanek çênebe û li hev bikin û îja bêjin ya Sûrî va yê bi vî rengî hûn ê çî bikin wê çaxê divê îja hêzê dewlî giş derkevin. Heta evaya jî îro gelekî dûr e. Tu bala xwe bidê bê xelk Yanî quwa dewlî dol Brokse rûniştiyê li pera digerin, pere dan hev ji penabera re. Nefê dan û stendin nekirin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Fe ev li ber çava ye. Mezlûm Ebdê bêje, ez bêjim, xeyrî wî bêje, em ji xwe re xewna dibînin û pê gotinekê davên di ragihandinê de. Gerek yekî wek wî ev tişt gerek negota, ew bi xwe zanin nikare. vegerîne. Emma heger sibê tefahumek çê bibe, mesela Mezlûm Ebdê dev ji pkk berda û Tirk û Mezlûm Ebdê û Îtîlaf gihaştin hevdû, ew wê çaxê û Meclis Wetenî Kurdî giş gihaştin hevdû, wê çaxê mumkin e mere kari bêje ino ev herêma di destê a Kurd tê de ne, ev herêm divê teslîmî Kurda bibe. Lê ew jî bi xwe îro dûr e. Ne Mezlûm Ebdê kare dev ji PKK'ê berde û ne Îtîlaf qebûl dike ge bimîne bi û Tirkî qebûl dike ge bimîne bi PKK'ê re û peymana bi wan re bike. Mamosta Fuad yanî bi van daxuyaniyan çawa em bêjin derbider û koçberkirî têne xapandin? Yanî ji çar salan ve soz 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 bê ku werin cîbicîkirin. Çawa têne xapandin? Nexasimên ku li kampên Şehbayê her heyv her meh dibêjin ew ê ji me re rêzgar bikin û em ê vegerin Efrînê. Ev koçberkirî, ev derbeder çawa têne xapandin bi van daxuyaniyên wekû Mezlûm Kobanê û fermandarên Qesedê û Mesedê? Ez bi xwe dibêjim nema kar wan bixapînê. Yanî berê Aldar çû nav kamba û got vana kambê serdemên û em ê dinyê xera bikin û em ê bihêlin gi Tirkî ji Efrînê baz di. Ev giş yanî ewanê kamba wê çaxê belkî hinkî bawer dikirin. Lê îro nikare zarokê kamba bawer bike yanî ji ber gi îro delîl. Xelkê kambav veke, xelkê jê derkeve ya wê vegerin ser xaka xwe û çi zehmetî hebe wê hilînin Baş e mamosta pirs pirs ew e mamosta pirs ew e. Sedem çi ye ku deriya venakin? Sedem çi ye ku ev kamp wekû wekû zîndanekê ji xwe re bikar tînin? Ev koçberkirî wekû dîlan ji xwe re bikar tînin? Çi mişkîleyî cem wan yanî îro em bêjin 100,000 di kampê de yî ji vî sed hezarî salê ew ê bi kêmanî 5000 emrê wan bive ê hîjda û heta ê wan li cem wan 16 û 15 jî ne mişkîle yê. Ev zarokana ji wan re ardûn e wan bivin bivin leşkeriyê û ev a ji wan re lazim e. Ev ya gelekî pêwist e ew kaniya gikaribe jiyana xwe pê berdewam bikin a leşkerî ev xelk lazim in yanî we bi taliyê vana ji wan re di kambê de ne ji wan re zaroka çê dikin dikin xort ew xortana jî dibin leşker û mejiyê wan dişon û dibînin inu wela dinya giş mane ew bi xwe dibêjin divê divê alem giş li gor fikra Apo bimeşin ji ber fikrek nuh anî dinyê û xelk divê li gor wê fikrê bimeşin. Fe ev hebûna wan û ev hîsara li ser van xelkê di kambat çêkiriyê ji xwe re jê îstîthmar dikin yanî û illa vana ev kesana bela bivin ê veger Efrînê û ê her Helebê û ê her cîkî din fe ew ê çawa van zarokana bi xwe girêdin? Nikarin. Ev mesela gelekî xetîr e bi rastî û û xelkê kampa gerek xweşik vê ya zanin yanî. Belê. A herî muhim gij dêvla BM rizgar bikin gerek wek me gotibana û xelkê Efrînê û Serê Kaniyê wan vegerin tevî zehmetiyê hûn dibî hûn ê bibînin û ew ê hinek dext jî li we bê lê çêtirê hûn di çandira de bin hûn di malê xwe de bin çêtir û xaseten anha wek dibê çav hatine ser wan fesaila bi giştî kesê vedigere xaniyê wî didênê yê her xaniyê xwe her ser erdê xwe hinek zehmetî tê hinek pera ji wan distînin nizanim çawa dikin lê çawa bê ji wan çandira çêtir e. Di germê di cehennemê de ne û zivistanî jî di cehennemê de ne. Baş e. Mamosta Fuad hebûna Qesedê wekû hêza Hêzên Sûriya Demokratîk li deverên bin hejmûna Rûsyê de wekû jê re tê gotin Rojavayê Çemê Feratê, taxên Helebê, herwiha kampên Şehbayê, berê Efrînê hebûna Qesedê li wê derê heye gelo? A. Hebûna Qesedê ne Qesedê na hebûna YPK'ê heye. Belê. Li wê de Qesedê tune ye bes YPK'ê heye ew tensîqê bi nîzam û Rûsyar dikin. Li Şêx Meqsûd jî heye û li Eşrefiyê û li Şehba jî heye û Til Rifet jî heye. Belê. Ew Qesed bi xwe lê tune ye lê YPK'ê ji berê di lê ye û ew in yanî. Baş e. Tevî ku te baş behsa çarenivîsa wan koçberkiriyan kir, te got divê vegerin ser mal û milkên xwe. Axaftina te ya dawî ye yanî çarenivîsa wan wê çi be? Tevî ku em zanin pirsgirêka Efrînê herwiha Şehbayê her bi bi Sûriyê giştî ve girêdayî ye, bi biryara 2254 ve girêdayî ye. Di axaftina te ya dawî ye divê ew koçberkirî ew derbider çi bikin? Çareseriya bilez ji wan re çi ye? A dibêjim evanê di kampa de çi serê kaniyê çi ê Efrînê çi girê spî dibê vegerin û tensîqê bi nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî de îtîlafê bikin gi mere karibe hinekî bar ser sivê ser wan sivik bike kari wan bi cî bike ew ê hinek zehmetî hebe lê ew zehmetî ne wek zehmetiya demkî dibînin em nizanin kîja salê wê vegerin îro vegerin çêtir e ji sibê. Belê. Gelek spas ji bo Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.